Merhaba temaşanên hêja hûn bi xêr hatin bername kesên din wekî Tirkî dibêjin û têkillerîn gündemê hûn bi xêr hatin. Sala 2021 da me nêzîkî sed bername dest pê kiribûn çêkirin. Ev sala 22 da jî bername me ya yekemîn Mamosta Roza Metina nivîskar yani Mamosta Roza Metina û Nurcan Delî bû mêvanê me. Helbestvan Nurcan Delî alî teknîkê de pirsgirêk jiye ji ber wê tevlî bername nebû lêborîna xwe xwast. Ji bo nav bernamekî em ê car dibikin mêvanê xwe. Îşev em ê li ser ziman ser nivîskarî û bipeyvin. Wektê sala 2001 da 21 da aliyê me wekî malpera têkillerîn gündemê aliyê Êrînî da çi çêbû me kanala xwe ya YouTubeê yekemîn ava kir û wê demê de me gelek kesan re hevpêvîn bername çêkirin. Ya duyemîn cardê me çil jina re hevpêvîn çêkirin van hevpêvînê xwe re jî pirtûkek sed sala jinan me derxist. Pirtûka me demekîn da ew jî dê xandavana xwe re me bişînin. Wektê Mamosta Roza Metina kî ye em ewlê wê bide nazkirin paşê mafê axirtinê dine mamosta. Kurtasê em behsê Mamosta Roza Metina kî ye? Roza Metina li gundê Fitneyê dêrîka çiyayê maziyê Mêrdînê dayîk bûye. Dibistana seretayî navîn ya amedekarî ji dêrîkê qedan. Li zanîngeha Stenbolê Dicleyê beşa gihîştina zarokên qedandin li Zarok TV'ye de jî bernama Fergeh û Stêrk TV'ye de jî bernama Nûjen pêşkêş kir. Niha jî Jin TV'ye bernama Teşiyê Wêjeyê pêşkêş dike. Di 2016 da bi çîroka xwe ya bi navê Kêzigan Behna Şitlê Rihanê xelatê Festîvala Siyemîn ya Kurteçîrokên Rojnamevanê Kurdistanê girt. 2017 da 25. pêşbirîka çîrokên helbestên Hüseyin Çelebî da beşa çîrokên Kurdî da bi çîroka xwe yê tekoşînên tîpên qedexe xelatê yekemîn girt. 2018 da çaremîn pêşbirîka çîrokên helbest û wênegerê ya Deniz Fırat da beşa çîrokên Kurdî da çîrokê xwe yê nizgîniyek derbarê xelatê yekemîn girt. 2019 da hejdemîn pêşbirîka çîrokên Şerzan Kurd da bi beşa çîrokên Kurdî da çîroka xwe ya Guliyê ji bêhna Şemoka xelatê yekemîn girt. Di sala 22 da pêşbirîka çîrokên helbestê wênegerê Deniz Fırat da beşa çîrokê helbestê da jûrî girt. Di rêveberiya Komela Wêjekerên Kurd da Komela Rojnamevanên Diclê Firatê da pena Kurdî da cihê xwe digire. Di heman demê da endamê Komela helbestê ya Amedê ye. Niha li Amedê ajansa jinê ya nûçeyên jinnivîsê da dixebite. Berhemên wê bingehên xandin helbest 2014 hêviyên dilsoz helbest 2015 sêgoşe çargoşe çîrok zarokan tiliyan qereçikê helbestê 2019. Mamosta tu bi xêr hatî bername me. Spas dikim. Çawan baş e mamosta? Başım yani her çıkaz jî doz aşî bûbim jî lêbelê ew hinekî wisa canêm bêşe lêbelê dîsa jî ez başim wisa ez Belê. her tim bi yani ji enerjiya baş bawer dikim ji ber wê hawî niha ez hewl didim wisa enerjiyek baş dîsa belav bikim.
2021 Boris Meclis 2021 da ji me nikaş kir gelek kesan ji MHP ji hergirtin der haqe 21 da gotin etxanerînê xwe înan ziman wek tijbûna 22 da jî bijim hêviyê xwe înan ziman wekî nivîskarek Kurd wekî helbestvanek Kurd we 21 da hem kesatî hem giştî hûn dikarin çi bêjin aliyê êrînî وجبنا بيستو ديان دا جه هيفيه واتنا. بله. يعني 2021 ده براستی جی دقادا مثلا نخشیا ویروسا کرونا ده gelek bandorê neyînî li ser millet hatkirin. Yadinê jî mesela bêjin ha yani sistema heyî xwestinekî vê pandemiyê ji xwe re wekî ala vekê bikarbîne loma em bêjin tedbirên başî nihat girtin ji ber wî hawî yani bandorên wê neyînî di civakê de da der taybet ji mesela girtiyên di zindanan de ji bo wan mesela bandoreke pir neyînî kir mesela bû sedeman bêjin zêdebûna binpêkirina mafan di sala 2021 de ez karim bêjim yani ji aliyê xwe didem az bêjim hem wekî komeleyê ji karên Kurd ez di heman demê de di wir de cî digirim û wekî pena Kurd kar û xebatên me em bêjin dewam kir yani tevî pandemiyê jî me nehişt yani arastî mesela pandemî bibe sedem ku karê me bê asten kirin ez karim bêjim pandemiyê re bêtir yani duwarê medyaya civakî de mesela çalakbûyînek mezin hebû her kesî îde berê xwe da medyaya civakî bi wir de yani medyaya dijîtal îdî di vê sala 2021 de rolek girîng lîste dema ku mirov bixwaze aliyên baş yên teknolojiyê bikarbîne bêyî ku em bêjin dibin bandorê wê neyînî dibimîne wê demê bi rastî ji teknolojî karê mirovan hêsantir dike û ji her çar aliyan jî aliyê ji her aliyê cîhanê jî mirov dike ji hev din yani wekî Kurd ez karim bêjim yani li Bakurê Welêt yani 2021 de jî zext û zordestiyên li ser em bêjin hem zimanê Kurdî hem çanda Kurdî hem em bêjin siyasetê hat kirin lêbelê ew bû biqasî ku êrîş hat kirin dîsa têkoşînek jî hebû ez karim bêjim 2021 de hem nivîskarên Kurd hem em bêjin siyasetmedarên Kurd rewşenbîrên Kurd dîsa ew têkoşînek wan yani hemberî zext û zordestî hebû ez karim bêjim yani sala 2021 heman demê de jî dîsa jî bû sala berxwedana gelê Kurd duwarê rêxistinbûyînê de ez karim bêjim gavên hinek gav hatin avêtin û hêviyek mesela mezin jî ew e ku em bêjin ev rêxistinbûyîn pêşî li ewê veke li salek dinê vekin berhemên nû hatin çapkirin di sala 2021 de ev mesela aliyekî xweş bû yani gelek nivîskar û helbestkaran pirtûkên nû çapkirin pirtûkên nû hem ji derve hat çapkirin hem ji nivîskarên di zindanan de hat çapkirin ev bû sedem ku yani di heman demê de rê li pêşiya berhemên nû jî veke her wiha bi taybet yani wekî jinekê heger ez balê bikişînim ser kar tevger û têkoşîna jinê jî jin li qadan bûn jinan li dijî em bêjin vekişandina ji peymana Stenbolê li berxwedan yani ez karim bêjim aliyekî neyînî jê û vekişandina ji peymana Stenbolê yani ev her jinên li her qadê dixebitin eleqedar dikin her wiha ez dikarim vê yekê bêjim yani
Yani em dikarin bêjin sala biştî yekan da peymana İstanbulê yani mora xwe da yani aliyê xebatê jinan bêjim cin zêdetir bertek evê xwe xebatê xwe kirin çalakî kirin zêde dengê xwe dixistin dengê bû yek deng yani jin hemî giştî bûn yek deng. بله Em yani dibe yani hani vekşandin lê jin serket. Dengê xwe serketin. Ber ku ma kazagonê da vekşandin belê jin em dikarin bêjin wekî we jîna ziman bûne yekemîn yani bêjim aliyê peymana İstanbulê em dikarin bêjin belkî bîst û yekan da tiştê baş û zêde bête niqaşkirin rojê pêşiya me de jî salên pêşiya me de jî û belku ji bona nasnama jinan jî nasnama însanetî em bêjin bi ronahiyek jî em wê bawerin ew çalakiyê we keda we cara em ji were û hemû jinên berxwedanin em were jî spas dikin keda wan jî rêz digirin. Demek ziyade zede bakım yani mesela 2022 dedi sayı mesela jinan bi taybet dijî politikayên bêceza hiştinê mesela li berxwedan ev ji xalet girîng jinên ku em bêjin vekişandina peymana Stenbolê û tundiya li ser jinê şermezar kirin hatin ceza kirin yani mesela her wiha em bêjin mêrên ku tundî li jinê kirin bêjin politikayên bêceza hiştinê hatin xelat kirin ez dikarim bêjim yani sala 2022 di heman demê de jî bû sala têkoşîna jinê ya li dijî politikayên bêceza hiştinê ez dikarim vê rengî jî pênastir bikim ya jî mesela hêviyê ji 2022 diyan divê tu carî bidawîne mesela hêviya me ya herî mezin divê ew bi ku zimanê Kurdî li dibistana bi zimanê perwerdeyê çimkî ev xaleke gelekî girîng e niha mesela wekî em bêjin zimanê Kurdî li dibistana wekî derzên bijarte têdayîn ev têrê dikê natêrê nakê lêbelê derfetên ku di destê me de yê jî divê em bikarbînin mesela Kurd bi taybet divê wekî derzên bijarte derza Kurdî hilbijêrin zarokên Kurdan divê malbat bibe sedem ku zarokên wan derzên bijarteyên Kurdî ew bikin yani vala xwe bide ser wê yekê çimkî ev derfetana bi rastî jî bi têkoşîn û keda bi salan hatiye bi dest xistin yani îro em nikarin bêjin kesekî wisa hema xêra xwe û bela sebe hinek derfet ji me re ava kirin ev derfetana jî bi têkoşîn û keda me ya bi salan e hêviya me ya herî mezin e ku zimanê Kurdî bi zimanê perwerde ye çimkî zimanek heta ne bi zimanê perwerde ye mixabin yani wekî ku em bêjin baskek şikest gibi yani baskek û zimanî şikest gibi zaten ji xwe polîtikayên asimilasyonê jî di destpêkê di bi rêya ziman dikiriyê ji ber wî havî hêviya herî mezin ew û xurtkirina rêxistinbûyîna di navbera nivîskarên Kurdeyê çimkî têkilî dan û stendin û rêxistinbûyîna di navbera nivîskarên Kurd e ji bo her çar parçeyan ji diasporayê heta pênc parçeyan jî ew yani ji bo mesela ji civakê re dibin mînakek baş siyasetmedarên Kurd bi em bêjin rewşenbîrên Kurd bi nivîskar bi helbeskar bi hunermend bin divê ev kesana yani ji civakê re bibin mînak û nîşaneya yekîtiyê hêviya min ya herî mezin ya ji 2022 diyan ew e ku Kurd di qada yekîtiya neteweyî de bên gel hevdin çimkî ev xaleke gelekî girîng e heger yekîtî bê ava kirin ew ê bandorek erênî li ser wêjeyê jî bike li ser zimanê Kurdî jî bike li ser çand û hunera Kurdî jî bike ew ê rê li pêşiya em bêjin qirkirina çandî bigire ji ber wî havî yani hêviyek me ya herî mezin jî jê ev e Belê mamosta wektî me serda ji hundar nasîn we çend pirtûkê we de ketine salana hûn ser ziman xebitin yani ev
eviniya te ya ziman kengi dest pê kir, çend salê de te dest pê kir, çawan bû û wekî te nû dest pê kire, nû nivîsîndin. Wê rojê dikarî derheqê wê rojê de çi bêjî û heta îro kurtasî nivîskariya xwe û te gelek xelal cihêl dane û min cedî we pîroz dikin. Belê mamoste. Belê. Yani çîroka min ya nivîsandinê hinekî zû dest pê kiriye. Ez dikarim bêjim hîn ez diçûm dibistana navîn di wê demê de yani pir zêde min pirtûk dixwand lê belê pirtûkên tedî bi tirkî bû. Ji ber wî hawî destpêka min ya nivîsandinê jî bi tirkî dest pê kirî. Lê belê pişre yani wexta êdî min dibistanan bêjin seretayî navîn û amadekariyê li Êrikê Qedanşûn de li Amedê dema ku min dest bi zanîngehê kir beşa gihiştina zarokan wê demê min Kurdî dernas kir li wir diqadan bêjin nivîsandin û xwendinê de min xwe pêşxiste. Tedî bîskaberê jî min balk şanser hinek derfetên ku ji bo me hatî dayîn heger em bikaribin wan derfetana baş bikar bînin em ê bi rastî jî bikaribin yani ji ziman û wêjeya xwe ji xizmetê bikin. Min jê ew derfet bikar anî ji ber ku min yani dibistanê sistemê de me xwend me yani nivîsandina bi zimanê Kurdî û xwendin nizanîbû. Ez bi şans bû ji ber ku ez nav hem li gund mezin bûm hem jî di heman demê de malbata min Kurdî de axivî. Ji ber wî hawî ji rolê mîsyona malbatê bi rastî ji gelekî girîng in. Mesela kalkê min mesela dengbêj bû em bêjin yek çîrok bêj bû em bêjin kalkê min mesela dema ku em bêjin çîroka Husênê Kurd got bi rojan dewam dikiriye em bi şevan dewam dikir. Min çîrok ji dayîka xwe guhdar dikir yani mesela aliyê minî bi şans bi rastî ji ew bû ku ez di nav yani malbatek ku bi zimanê xwe daxil û xwedî zimanê xwe derdikeve ez mezin bû. Loma divir di dîsa ez dixwazim balê bikişînim ser rol û yani giringiya rolê mîsyona malbatê û axaftina bi zimanê Kurdî ya di nava malbatê de. Ji xwe Amedê piştî ku min dest bi Kurdî derê kir şûn de îde min yani min îdî xwest ez bi zimanê Kurdî binivîsim. Min dest ji nivîsandina bi tirkî berda dîsa min pir zêde lêkolîn dikir min pir zêde dixwend çimkî tiştê ku em bêjin nivîsê xurt dikir lêkolînê xwendinê meraqe mesela tim min wisa ez diçûm derekê tim pênûs û em bêjin lênûska min dinistan de bûya ji wexta ez derketan ser rêwîtiyekê jî mesela min ji çenteyê xwe pirtûk kêm nedikir yani vana pê mere xwedî dikir bi rastî ji pê nivîsandinê xwedî dikir mesela min kesayetên ku em bêjin bi salayê ziman û wêjeya Kurdî xizmetkirî nas kirin yani em bêjin wekî em bêjin helbestkarên me gewre yani wekî em bêjin Baba Tahir û Cigerxwîn û Ehmedê Xanê û em bêjin Melayê Cizîrî Mezkûre Kurdistanî em bêjin jinên Kurd ên ku di dîrokê de em bêjin li dîwanxaneya hem helbest xwendinê hem li tembûrê xistinê min ew nas kirin. Wê demê yani min goş xwe zimanên bi rastî ji têrê dike ku ez binivîsim û divir de bi rastî jî hinekî arman jî girîng e. Yani anha demam lê dinêrin dedê hêza kapitalîst û emperyalîst çer dikir bi xwe re mêtingeriyê dîne. Ey mêtingerî bi xwe re mesela polîtikayên şeriyên taybet dîne. Ji aliyekî jî mesela xwedî derketandina li zimanê Kurdî ji bo min têkoçîna li dijî jî polîtikayê şerên taybet bû. Ji xwe em bêjin qirkirina çandê qirkirina em bêjin nasnameyê jî zaten ew jî parçeyekî polîtikayên şeriyên taybet e. Min xwest ez yani tiştekî ji vê civakê re bihêlim, tiştekî ji xwe re bihêlim. Çimkî îro demam lê dinêre
yani ew sermayeya ku bî wekî tekelekê em bêjin ya ew dibe sedem ku yani wisa civakeke sanal bê avakirin, civakeke wisa xeyalî ji nasnameya xwe dûr, ji kesayeta xwe dûr bê avakirin. Ez heman demê dikarim bêjim yani xwedî derketandinan bêjin ziman û wêjeya Kurdî heman demê de jî têkoşîna li dijî vê ferasetê yani dîro dema lê dinêre mesela bi rastî jî gelek tişt yani bi awayekî sîstematîk têkirin mirov dema ku ji xwe zaten feqîya vê tiştî de bi wê demê yani berê xwe bi ziman û wêjeya xwe vedike. Yani îro mesela çawa dê xwestin mesela îro em bêjin pêş dibistan bikin mecburî dûr de jî mesela tu hez dikî ku tiştekî sîstematîk heye çimkî li yani pêş dibistanên vî welatî mixabin zarokên Kurd nikarihînî zimanê xwe bibe yani zarok çi qasî zû biçi dibistanê sîstem ew qas zû zimanê zimanê xwe dûr dikevû zimanê wekî dinê bipeyve îde ji ber wî hawî jî ew yani xwedî her tişt ji zarokatî dest pê dike ji ber wî hawî mesela dema ku di dema ku min yani heman demê de ji 3 salan ji xwe min mamostetî kir yani mamostetiya Ermî. zarokistanan zarokistan wê demê Ben. şaredariya bajara mezin ya Amedê hatî bivekirin û li wir zarok bi zimanê xwe yani hînî zimanê xwe dibû lê pişre qayîm hat tayin kirin û ji xwe zaten yani hundir wê hat vala kirin îde divir de mesela wê demê de min çîrokek ji bo zarokan nivîsand yani 3 goşe û 4 goşe yani 3 goşe û 4 goşe belê dikayî derexê wê de jî yani çima 3 goşe û 4 goşe ew gotgoteke ew çi ye yani bijin peyveke çam yani te bala tekişand ew ji bona wê navê 3 goşe 4 goşe civakê de tiştek sa tê gotin şan bidim Nele kerem mesela bêjin 3 goşe 4 goşe ku lê navê pirtûkê 3 goşe û 4 goşe divir de yani armanc ew in armanc li vir hînkirina teşe yani mesela zarok bila zanibin mesela 3 goşe di heşê zarok dibîn mesela zarokek dema ku vê pirtûkê tu bigirî dest tu bidiver destê wan mesela bi vê rengî li vir mesela hem bi kurmancî hem jî bi dimilkî yani bi kurmancî nivîsandû wergera wî dimilkî jî hatî kirin hem mesela tam li gor zaroka tu ji vir dixwîne di vir jî wêne zarok dibîne yani çimkî di pirtûkekê de bi rastî jî yani ew wêne em bêjin ebata pirtûkê û mesela ew zimanê zelal gelekî girîng yani mesela ev ji bo zarokên 3-4 salî bi rehetî mirov dikare bixwîne hem Kurd e divir de çima 3 goşe û 4 goşe ji bo ew teşe di heşê zaroka dimîne û divir de mesela têgeha paqijê heye ê ji ber ku em bêjin 4 goşe ku di here derve dilîze xwêdan didi destê xwe naşû cilê xwe naguherin nexweş dikevin mesela lê goşekê nexweş nakeve yani divir de bi heman devê de têgeha rengan heye têgeha hevaltiyê heye ev tiştana yani wekî em bêjin perwerdeyê yani perwerdeya ji bo zarokan lê belê hem bi kurmancî hem jî bi di milkî bi zazakî ji xwe divir de ew girîngî û taybetmendiya zaravayên Kurdî jî derdikevin pêş yani heman demê de yani xwedî derketandina li zaravayên zazakî jî gelekî girîng e çimkî hevdî temam dikin yani îro ji ber hawî yani
دوی دمه ده وقتام لچیروک جبو زاروکا دگریا yani gelek çirok nel gor mesela zaroka bu. De çirok ke dokta du zaroka çirok ke bu kuyne de yani gor zaroka mesela bandorek neyini ser Mamusta tebası niyawan çirokan kir yani mehmine zarokatiya kadar cijiya yani diye me be an bizim pire me be bar me be kale me be mezne yani gün keseki çirok du yani me guhdar de zedeti devki guhdar kir yani ev nefşi nu gelo çirokên Kurdî zêdetir guhdar dikin an dixwanin yani navbera wan de tiştekî goriye yani anî gorî te yani nekstese bes qala çîrokan kir wekî te we jî mamostatî kir zarokistanî wir kîjan balkêşa zarokan kîjan zarokan mesela malbatê xwe de çîroy guhdar dikirin an zêde xandin balan dikişin yani jber kul peş dibistan yani zarokî negihaştı ve aslında xwendin jber wî hay bêtir guhdar dikir mesela bi rastî jî di pêşdibistanê de wexta zarok hînî guhdarkirina çîrokê dibû veya bandorek erênî li ser tevgera zarok jî dikire. Yani çimkî zaten çîrok di wêjeya zarokan de xwedîgirîngî û taybetmendiya gelek balkêş yani dema tu lê binêre. Çimkî çîrok yani bandorê li ser derûniya zaroka dikir ser yani xeyalên zaroka pêş dixe mesela zarok pê dikare xwe baştir îfade bike pê hîn dibin ji ber wî hawî dema hîn nû mesela me dest bi perwerdeyê dikir û dest bi xwendina çîrokan dikir hinek zarok aciz dibûn yên min ku mesela malbatê wan ji wan re qet çîrok nexwendibû lê belê li ser zarokên ku di nava malbatê xwe de berê yani ji berê hînî em bêjin guhdarkirina çîrokan bûbûn mesela wisa li baldarê te guhdar dikir hem hîn dibû di heman demê de jî merax dikir mesela bêjin wexta me çîrokek diqedan pişe wisa bi kele awayekî kelecan li hêviyê bû ku çîrokek dinê ji bê xwendin yê zarokên dinê hêdî hêdî hîn dibûn dema ku hîn dibûn veya bandorek erênî di heman demê li ser kesayeta zarokan jî dikir ji ber wî hawî li gor min divê mesela malbat her tim ji zarokê xwe re çîroka bixwînin taybet berî ku rakeve dema ku zarokirina li vîna li wir ya ew bi xwe bixwînî ya ji bi guhdarkirin ji xwe di demekê de dîsa mesela berî ku qeyûm bê tayin kirin şaredariya Bajarê Mezinê Amedê mesela bêjin wekî bernameyek em bêjin pirtûxaneya bi deng çêkir û li wir mesela me gelek çîrok wê demê xwendibû li wir zaroka ser wê siteyê dikarî bû guhdar bikiran yani dikarî bû mesela li çîrokên Kurdî guhdar bikiran mesela ji aliyekî zarokên ku astengdar van jî karî bû guhdar bikiran yani zarokê ku mesela nikarîbû bidîtan dikarîbû mesela guhdar bikiran pişt xwe zaten wexta qeyûm hat tayin kirin şûnd ew jî kirt yani bi Kurdî bû îdî yani çîrok di jiyana zarokan de xwedîgirîngê gelek mezin ji ber wî hawî bi taybet çîrokên Kurdî pê mesela zimanê zarok jî pêş dikeve nêrîna zarokiya cîhanê mesela diguhere zarok dikare lêpirsînekê bike mesela lêpirsîn îro gelekî girîng e mesela divê mirov bikaribe li tiştekî bipirsin yani wisa tenê em bêjin her tiştî nebêje erê bikare bibêje ku ev tişt çima wenî ye yani ji ber wî hawî pê wê têgeha çîkê jî lêpirsînê jî di aliyê zarokan de pêş dikin ji ber wî hawî yani çîrok yani ne tenê mesela di jiyana zarokan li gor min çîrok bandorê yani li ser kesayeta civakê jî dike kesayeta mirovan hemûyan dike yani ji xêndî zaroka jî
دبی سدما پیشکتنا زمانی ویژه دبی سدما مثلا پاراستنا حافظای جواکی دبی سدما مثلا ناسکرنا راستیافه بله مامۆستا. بیرو مثلا چیروکین کن بیشن هین نزا چند هزار سال بره هاتی نویساندن ایرو هیه توی وقتا و چیروکانا گفتار که شو گلک چیرو بسایام بیشن چاندا بله دکتشی مامۆستا. روجا میرو توی گفتار دکت تو هینی مثلا راست. ناوی چیروکی در راستیا جواکی هیلور شر هي عشق هي أبين هي تشتين كدوة دمير همه قوي هي همه tişte jiyanê de heye nava çîrokê de heye. أري هاوي دويجي دجي تشيروك خديجي كي جرينج دبيان بروف بله اللي هذا مثلا ها موكي كوملاوي جكارين كرد مثلا مامۆستا تشيروكا em ê xwe مثلا pirsên we ji bona komelê em ê pirs bikin ji me guhan verê de bêhnûkekê danin û helbestekê me helbest vî kirin. Ne wisa mamosta? راس ما بحثا تشيروكا كره ما Çîrok هلبش neqede ne? يعني شو هلبس أوي يعني متقارن بيجن ستونا ويجي يعني Min. أو خرجة بنجهينيا ويجي Min. هلبس شي مثلا قالك تشتيل جيانا مروفان زيادة بك يعني از قارمان ها بيجن بريكو من هلبس نويسان وبشتيكو من دست به هلبس تكر يعني جيانا مدجبو سادا ما قهرتني ليه قهرتنك باش گر tiştek di jiyana te de bibe sedema guhertinek baş wê demê demek ew tişt bi rastî jî kêrî te tê yanî kêrî Min. civakê tê ez bêjinga vejînê bixwenim ev ji pirtûka min ya tiliya Qereqûçkê ji xwe zaten yani sê pirtûkê min yê helbest heye ya ewlî bilindahiyên xwe dawind bû ya Min. duyem hêviyên dilazat ya herî dawî ji tiliya Qereqûçkê bû خوش خیلی ویاجی من چیروکش بازاروکان نویسان شخين دويج چار چیروکی من يعني من خلات كرتو هبا از بفازم يعني وانا جهين بكموكي كرتو كيكي Min. بدمج تليا قراقوشكي بيجنگا ويجيني بخنم Bele kerem ki mamosta. دلي خو نبجينا بيدنگيا من آثار يالبر گوهكي كردناله او د قونچکên çar dîwaran de mizgîniya hêviyên te yên dibêjinga vejînê de tenê bi çîrokeke sêwî hatiye hiştin dide bihîstin. Li kurtîlek nan bihesilim jî li xwe danayînim bê dilî xwe bi bêdengiyek stûfar temenê bextewariya te kin bikim. Qesasên tenêtiyê bin jî gotinên te nabim kefîlê risteyek ji ricifa sî û ronahiya findek li ber tefandinê. Xencereke ku çavên min nabire bi lêv û tiliyên te vizî li barana bêwext a li bêhna porê min hesilî ye temaşe bikim. Loma wekî hilmek ker û xencereke koye kefenê li ser pişta şopa mirat û mexsedên min ên li ber destên sibehê. Gunehê min sivik nabe. Li min helal neke qurta êşa ji lêvên terikî dihat vexwarin. Loma xwe navêjim dawa te û pesnê xeyalên li xwe poşman bûne venadim. Ji awirên muzur ên dibin axek sar de hatiye ji bîrkirin jî gazinan nakim. Tenê hêsirên li rêya revê digerin ji ser guliyên min xwêdanek cemidî ji nav xolincên min diherike. Dizanim bi bêhna axa şil a dilê min miz dide gunehên min sivik nab.
سپاس مامۆستا. سپاس خۆش yani me helbest dest pê bikin lê me bîr kir cadem çîroka me dest pê kir em hene helbestem. Mamosta we behsa xebatê we jî kir wekî saziya zimanên Kurdî sazî pir ziman jî hene yani bijim xebatên ziman dikin yani bijim çandin nivîskarin komela nivîskaran e komela ziman e yani dema me re temaşe kir salên zêde pêşê de demê berê yani wê demê ne weşanxane hebû ne komel hebû ne bijim ev hinde çapemenî hebû an jî bijim çapemeniya civak hebû tiştî yani aliyê teknolojiyê de jî qeles bû. Wê demê jî gelek kes ya di ser zimanê Kurdî wekî Ehmedê Xanê Melayê Cizîrê hatin navkirin lê mixabin zêde navê jinan wê demê jin tune bûn helbestvan nivîskar zêdetir navê mêran hatin gotin an jî bijim wê demê medresan da zêdetir li ser wêjeya Kurdî perwedet hatin çêkirin. Wekî jinekî Kurd wekî nivîskarek hûn dikarin wê demê û anîgorê wê demê û îro jinên Kurd nivîskar mamosta giştî yani li ser ziman xebatê wan tên kirin em hunermend îro çi qadê dene yani dikarin çi bêjin? Yani dema em li berê dinêrin em niha dinêre bi rastî jî mesela niha hîn bêtir derketine yani li gor şer û merc îro mesela derfetê de heye tu rûnê binivîse tu pirtûkên xwe çap bike teknolojî heye tu heger yani wekî pîskaberê jî migot mirov dikare bi teknolojî bi awayekî baş bîne aliyê wê gelek erênî jî heye. Mesela niha jin dikarin mesela bi rêya medyayê dijîtal bigêjin hev du îro tu lê dinêre gelek mesela bername li ser Zoomê mesela tê çêkirin em bêjin hem ew xebatên hevpar îro mesela çiqas ji hev dûr bin mesela îro em bêjin Enstitûya Kurdiya Stockholmê em bêjin he û îro li Amedê mesela komeleya wêjekarên Kurd em bêjin mekter komeleya nivîskarê Mezopotamyê bi hev re bi ser Zoomê mesela bernameyan çêdikên mesela kom xebata helbestê heta niha dewam dikin birca belek jî di nav de çî digire tu lê dinêre yani îro bi rastî jî gelek derfet hene her çiqas zext û zordestî hebe jî yani îro belê zext û zordestiyek li dijî ziman û wêjeya me heye lê belê îro em bêjin di heman demê têkoşînek jî heye. Mesela demam li berê dinêrin Mestûreyê Kurdistanî gelek mesela tu lê dinêre berhemên wê mesela tiştê ku nivîsandiye wenda bûye piştre dî hinek jê hatiye komkirin hatî dîtin lê belê gelek jê wenda bûye. Mesela ji ber ku berê derfeta nivîsandinê tune bû belê gelek berhem bi saya em bêjin çanda defkiya dengbêjiyê hat heta roja îro ji xwe em bêjin dengbêjî jî heman demê em dikare bêjin wêjeya defkiyê lê belê dîsa gelek em bêjin berhemên Kurdî wenda bû yani. Mamosta em dikarin bêjin nava civakan da gelek civakan da civakê cîhanê de ji ber giştî navê jinê zêde nedekete orda jin xebatkir jin nivîsî jin awadîkir belê navê mêran zêdetir hat awadîkirin. Nava civaka Kurd de ji em dikarin bêjin Kurd jî kene bin vê bandorê de bandora mêran wê demê. Belê tiştê erê ji xwe zaten sedemê vê yani ne tenê em nikargirê bide tiştekî mesela yani zihniyetek bavik salarî hebû ji aliyekî jî mesela em bêjin hinek qalibên civakiyên feodal hebû ew jî dibû sedem em nikar bibêjin tenê sedem ew in mesela jinên Kurd hem li dijî sîstemê li ber xwe didan
êrişên sistemê heman demê de jî dijî hinek ew qalibên feodal berxwe مثلا کار عیش و شان مریم خانم کارم مینات بدن yani. Meyrem Hanım Hani o ki malbata Bedirxaniyan yani Celadet Bedirxan li ser zimanê Kurdî xîma ziman dane lê Meyrem Hanım kilan dibêje na tu nikarî kilan bêjî. bele yani Yani şma berku zaten Celadet ne gotiye babê wî gotiye. Malbata wan gotiye yani jî bêjî. öyle. Yani mesela Malbata Bedirxaniye jim binerin yani mesela Rewşen Bedirxan heye yani lêdne ve ew Dur mesela jinê dûr kedek jinê ji dûr kedek dayê lê belê ku dedî navê wan derdiket pêş disa mêre ku kemkarin Cemîla Cemîla Celîl em bêjin Celîlê Celîl wan jî mîna ku dilwir tu lê nêr Cemîla jî gun bi gun geriyaye mesela folklora Kurda ji tunebûnê gelek berhemê folklora Kurda ji tunebûnê rizgar kirî lê belê dîsa yên ku derdikevin pêş navê wan dîsa yên mêrin elbet wan jî kedek mezin dayê me re nikaribe kedê ji nedî tivî bimîne lê belê tu bivê nebêjî yani ji ber ku em bêjin zihniyetek babik salarî li tevahiya welat heye ji ber wî hawî tim ew keda jinê dibin siya mêrdimayê mesela divir yani ol jî bûye sedem çünkü her tim iktidaran ol ji xwe re wekî alavekê bikaranî mesela zihniyeta babik salarî ol ji xwe re wekî alavekê bikaranî ji ber wî hawî jî mesela Kurd ne tenê mesela bandorek neyînî ser pêşketina jinê kirî di heman demê de jî Kurd jî dibin bandora ola İslamê ji ber ku mayê mesela pir bin bandora erebî dimayên bêjin erebî tu lê dinêre bandorek li ser Kurda kirî mesela navê Kurda tu lê dinêre gelek jê erebî ye ya Ayşe ya Fatmayê ya em bêjin Mehemede Ahmedê ji ber wî hawî ew tu bivê nebêjî dibin bandora ol din mayê Kurd Ama îro mamosta mesela bêjim te besê awa dikê rast e belku ola olê zêde bandor da nebû ser wektî berxwedanek cihebû medresan da berxwedana wekî di wê demê medresê Kurd mîna Mehmedê Xana Wînan ziman cigerxûn wan wekî zanîngehên îro bû. Şagirtê xwe digihandin yani zarok giştî jî zimanê Kurdî dane hînkirin awa didikir yani dibe awa jî hebû bala yani olê de jî hebû lê zêdetir ji bona zimanê xwe berxwedanek hebû li wê de jî ew îro ew berxwedan jî tune ba îro ziman jî lê mixabin vek me nezanin me îro me hev re dipeyivîne dîne ziman yani kedek hatiye dayîn ew jî keda medresan û çîrokan gundan jiyana dehwetan be dîlanan be kilaman be gelek cihan yani Kurd zimanê xwe wekî devkî zêdetir xwe derket belku nivîskekî em derket dibe em dikarim vê jî bêjim mamosta belê yani tu lê nêr mesela yani ji gefin ve helbestê xwe mesela dur bi balkişandî ser em bêjin rastiya civakê mesela balkişandî ser giringiya yekîtiya gelê Kurd aliyekî mesela Ehmedê Xanê em bêjin dwarê piştmendiya neteweyî de mesela bandorek erênî kiriye mesela xwe derketandin û nivîsandina em bêjin teşedayîna jinû de ya destana Memûzîn mesela ew gelekî giring e dûr de mesela motiven kurdewarî tê diçî digire mesela tu Memûzîn dinêre bi xwe estê xwe yani tedê em bêjin a memê alan dûr bêtir wisa mîtolojîk lê belê wexta Ehmedê Xanî digire dest dûr Memûzîn di Newrozê hev dinasîke ji xwe zaten Newroz ji bo Kurda bêjin yani nîşaneya parastina nirxên neteweyî parastina em bêjin nasnameyê ye ji bo Kurda wekî serî hildanekê yani nîşaneya serî hildanê ye yani mesela bi rastî ji van nirxên giranbuha mesela mîrateye gelek mezin ji nifşên pêşiya me yani ji nifşên li dû xwe heştî mesela li vir divê yani armanc û sedemek me jî jê ew bi yani em bikaribin mesela tiştên baş ji nifşên nû re em bêjin bihêlin û ji wan re bive mînakek
باش لێبەلێ دقادە خۆدە دەرکەتاندنا ما مستوای نەیاخۆدە بله وینا زمان و دمه بحث نفشه بره دمه مکر هفاری هبویه و دمه yani مگوت yani گندگندان بوادی به زمان چاند هنری نشه هفته ده لی ایرو مرو تماشات که نفشه نو yani امجی همه دیده yani گشتی لی مخابنه که مسیک مهند بجن اس ama Türkçe'min, Elbistamın, temburamın ama estini hemen yani em nabêjin em hevra çawan xîmek ji me re danin ez ser wê xîmê em wê xîmê xwe zêde tujîkên bona nifşên pişt me re tê lê ev kêmasiyek me zêdetir nexweşiyek heye derheqê vê de dikarî çi bêje wekî nivîskarek Kurd û wekî saziya nivîskara wekî saziya nivîskaran gelo sadece xebatê we li ser ewadî tinê ne weyna ziman ya çend bernaman çêkkirin hûn gelo nivîskarên Kurd yê endamê we bin ne endamê we bin jî pirtûkê wan bin panelê wan bin xebatê wan bin hûn çi qas wan ra têkîlayê dayê danin sadece hûn pirtûkê xwe parve dikin an cî wan jî parve dikin malperê saziyê Yani şu zaten darım bejim yani niyetek ben bejim li ser qalibên ez diye xwedî bike yani ew li gor min yani tu xêra wan kesanan ne ji wan re heye ne ji civakê re heye li hinek mesela di hinek kesayetan tu vî tiştî dibînî lêbelê li gor min yani ya ku em bêjin mirov pêş bixin ne tenê xwedî derketandina li berhemê xwe û xwendina berhemê xwe tenê yani divê mesela haya mirov ji wêjeya mirov hebe pişta ji ya cîhanê jî hebe ne tenê ji wêjeyê em bêjin ji erdnîgariyê tu bikaribe mesela erdnîgariya ku ser dijî dîroka wê dîroka em bêjin zimanê Kurdî yani ev tiştane bi rastî ji hevdî temam dike ji ber wî hawî divê yanî mirov di qada rêxistinbûyînê de ji mesela ferasteta ezezokiyê dûr be ji xwe zaten talî mesela kesên ku wê wê ezezokiyê nêzî civakê dibe ji xwe zaten civak jê dûr dike çunkî civak wî tiştî ferq dike mesela kesên ku em bêjin di ser medyaya civakî tenê pirtûkên xwe ya ji pirtûkê çend kesê derdora xwe parve dikin yani ev dibe ewek yani bi rastî jî ki civak jî yani vî tiştê fehm dikir ji ber wî hawî li gor min divê mirov ama ev nexweşî gelek nivîskaran da jî gelek kesan da jî heye ez tinê panela me heye nivîs pirtûka me dike nizan gelek caran ve sed caran parve dike weyna ziman îro rastî bêjim çapemeniya civak sekna me jî deda xuya ji ber vê yani gerek rastî wekî saziyên ser ziman dixebitin aliyê ziman da yani kîjan be kê be yek pirtûkek nivîsî an kilamek nivîsî an kilamek got an tiştek got mirov vê riya giştî re parve bike lê mixabin em xwe ji hemê gotî temaşe dikin ev name da zehf lewaz e wekî rexnekê mesela wekî malper em jî quncek ji xwe re kevş kiriye mesela kesan zêde kesem nas nakin ji mînak dem yani ser Facebookê ba necek pirtûka wî derdikeve em pirtûka wî lê peyam dişînin bêjin bu xwazem pirtûka de nas bînin dildarî û quncek bek sed heta sed kesem pirtûkê xwe ji me re meşandine me pervekirine bi dildarî yani çima saziyê me ji van tişta nake mînak dem yani yek ji bona bu pirtûkan me sadece ez bim zêdetir em pêş ve jî naçin yani çima bila weyna behsê komela ziman kir komela waya wêjekaran îro nava Kurdan da sed û du sed wêjekar hene gelo an jî hezar hene çend hezar mînak dem we xwegihan de çend kesin yani ev jî pirsgirêkek bine ez ser wê mijara ezezokiyê tenê hevokekê lê zêde bikim yani bi rastî jî têkiliya di navbera nivîskarên Kurd û xwedî derketandina nivîskarên Kurd ya ji bo berhemên hevdû gelekî giring îro mesela divê ez
yani berhemên nû yên ku Kurdî derketibin haya mijgî şahebe ez bixwînim ez bikar bi ser nirxandinekê bikim çünkü nirxandin şîrovekirin rexne ne reşkirin reşkirin li aliyekî ew rê li pêşiya wêjeya Kurdî ji ve dike ji ber wî hawê ew gelekî giring yani mirov bikaribe berhemên hevdû bixwîn û binirxîne li ser rûnê mesela bikaribe çend gotina bike ew gelekî giring in. Yadine mesela wekî komeleya wêjekarên Kurd niha mesela bernameyên me heye. Bernameyên me mesela em bi rêya zûmê bernameyê xwe çêdikin. Mesela mehê sêh bername em çêdikir ve bernameyan ji ser kanala YouTube'ê ya komeleya wêjekarên Kurd em parve dikir. Li vir mesela ne tenê kesên ku endamê me, kesên ku ne endamê me jî mesela em gazê wan dikir. Li wir em mijarekê diyar dikur ser wê mijarê mesela em fikrê nivîskar dikin. Yani fikr û ramanên nivîskaran li wir mesela derdikeve pêş ji bo me mesela em nabêjin tenê fikr û ramanên mesela endamên me tevahî mesela fikr û ramanên mesela nivîskaran gelekî girîng e. Mesela çend roj berê me bername evê jî kişand mesela bîst çîrok ew jî ji aliyê mesela Yasemin Elvan ewa wê kiribû mesela pêşengiya wê kirin bîst çîrokên jinan hatin çavkirin mesela hûn me behsa wê kir yani behsa deste ve saxbe dikara kirin dûr mesela mesela me ew kir me dedî roja taştê da me ba her yani ez karim bêjim me ba gelek nivîskarî kirin hinek derfeta wan çêne bû nikar wiha da li wir mesela li ser pirsgirêka mesela ziman tekildayê kariyê li ser bêjin giringiyayekî diya gelek Kurd ama axivîn yani li wir mesela ew atmosferek gelekî xweş e bû li wir anîna gel hev ya nivîskaran nîqaşkirina wan şîroveyên wan anîna ziman ya fikr û ramanê wan ji bo me gelekî girîng bû mesela ew bi rastî jî ji bo mesela xurtbûyîna têkiliya di navbera nivîskarên Kurd gelekî girîng e. Divir de mesela îro di rêveberiya komeleya wêjekarên Kurd mesela hev jin cî digirin dûr de mesela ew reng û rûyê jinê jî derdiket pêş yani bi rastî jî çi sazî bi birabe dûr wexta reng û rûyê jinê derket pêş bi rastî ji li wir pêşketinek çêdibe min yani pêşketinek berbiçav çêdibe dedî gotinek me heye em dibêjin yani bi rastî jî heta ku jin ne çalak bi jin ne azad yani mixabin yani ew civar bir şey civakê azaltma. azad bi ne çalak bi Rast. mesela divir ki em xebat em giringiyê didistir bi rastî jî xebatên jinê jî mesela me wekî komeleya wêjekarên Kurd jî niha xebatek me heye hem çîrokên ku jinan bi xwe nivîsandî lêvelê bi Kurdî û helbestên ku jinan nivîsandî mesela me kom kiriye em ê wana bigot pirtûk ya dinê jî hem wekî mesela metberê bêjin komeleya lêkolîniya ziman hem jî wek bêjin komeleya wêjekarên Kurd me ew kirin û hem jî wekî penakur nivîskarên jin ên di zindana de em ê çîrokên wan bide hev çîrokên wan bigot pirtûkekê ya dinê ji xwe zaten xebatek me ji bo nivîskarên di zindana dijî heye şanzê mehê li Mêrdînê em ê roja çalakiyê îmzeyê ji bo 10 nivîskarên di zindana li dar bixwe berî wê jî li Amedê bû dema me mesela wexta ew roja îmzeyê tê li darxistin ji xwe dahata wê ji nivîskaran re diçin pişre name û em bêjin pirtûk em ji wan dişînin mesela ê Amedê wexta me şand yani bi rastî jî gelekî kêfxweş bûbûn ev mesela ji bo moral û motivasyonê gelekî giring e divê yani hem min li girtîgehan hem jî li derve tim moral û motivasyonek baş e bi ku em bikaribin yani astengiyên pêşiya xwe em bikaribin serobino min
نب او مورال موتیفاسیون جبر من بتکلیه کرد برخصتن بوینه کرد دعوا کردن çünkü euro sistema Yani mamusta derfet ne mego ya böyle derfet ne buyuru derfet püren yani bizim çapameni heye herkese fazlayı ya o bizim Facebook'a ve Twitter'a minaktem yani tuhatkarı gehini gelekesen parve biken xabaten xoy civaki geçti vekevi li hindek cahan da mego da naxaşi je em hevit ken ev naxaşi mahamiye kija meda hebe ve naxaşi xwa de peşçave xwe û daha parvekirî nêzik bibe û hevalê xwe derdora xwe her kesê kire em barin em ê wisa zimanê xwe jî zêdetir rizgar jî bikin dernasî Kurd weke em Kurd zimanê me jî çanda me jî rastî dünya jî gelek kes jî tên zimanê me mehîn dibin yani em dewlemendin aliyê zimanê xwe de çanda xwe de zêkna xwe de wekî Kurd yani bê ev rastiya me jî heye dibe ya hindekî Kurdê me can xwe evdelok dîtin gelek em evdelok nînin em feqîr nînin em dewlemendin aliyê ziman de aliyê zêkna xwe de yani xaka Mezopotamya Avrupa ve kîjan bet hatin vir şme insanetî hîn dibûn yani îro mesela can Kurdê me bijîn ya işte dozek çêt bid te bişînme ahî me ya ahîn berî me nîşawanda insanetî me nîşawanda edalet me nîşawanda yani li vê xakê ji bena wê em Kurd zêdetir gerek bona nifşê xwe pêşiya da jî xebatê me çi bin daha yani dürcanî bikin em ser bikevin ji bona wê dijî mamosta helbestek dî gotinek ve hebe jî vê pirsgê de nebe jî em helbestek dî jî Belê ez dikarim helbestek lê xwînim helbest bi rastî jî yani reng dide bernameyê yani ahengek xwediya ahengeke cudayê ji berî havî ez dibêjim mamosta tu dixwazî yek du helbestan jî serek jî bixwînî tu dixwazî henî got tu bizan xwe bername me jî em ê hêdî jî min helbestek li ser hinarên dêrikê nivîsandî hinarê dêrikê meşhûr in hinekî bi nam û dengê kulîlkên hinarên dêrikê bîranînên qêmîş nakim bînim ser zimanê xwe bi pîvokên mizgîniya biharê bi xelat dikim ji xofa ku diranên xwe dike paniya min dûr di xetên rûyê tenêtiyê de hala xwe didim kevirekî li ber siya kulîlkên hinarên dêrikê wê demê melayîket bi fîkandina bextewariya di dil de dişitile destên xwe li serê min datîne toqa naletê destên min ji gunehên min û ji kêliyên heyfa me lê nedihatin nabin hestên ezezok ên li ser çonga sar dike îskê îsk dev ji rûhejariya min aro li serî neketiye bernadin toqa naletê li stûyê şevê geriyaye û hêsirên dil zîz dike wekî zarokekî hîn ji şîr ve nebûbe bi tatêla bertîlkên hezkirinek nîvcode ye sîtava morîka şîn wekî sewtek bi şewat a tenên nifir di destan de mabe şîna miriyekî neşuştî dikişînim loma bila keziyên min ên bi barana payîzê hatine şuştin bê kefen veşêrin di nava sîtava morîka şûn a di stûyê xezebê de bila niqirîskên rûhistîn qasî kîna dilê min helal û zelal be lê bila gunehên min neyên wezinandin di mêzîna heq û neheqî ya dibin tava berêvarê de zingarî dibe spas mamosta bi rastî jî carna helbestek Kurd jî dema ku tu dixwînî di wir de tu hem hînî gelek tiştî dibit wisa berê te bi ber gelek xeyalan ve dibe yani
دوی هلبسته ده مثلا جیهانه که نوش فردا آفرینه دوی هلبسته ده دو جانا خود دبینه دو جانا خوزیه مثلا بوی یا جوی تاری دبیه دینه دوی خوزی من بکاربا هبو که بوی رنگی بکاربا آبا بکاربان بنویسان yani ev cana şey gotinek Kurdiye dibe xweze sala ev sal nava sala berê ew gotin işte newsa wê de nav wê de ev jî böyle. Benim mamosta. Mamosta em hatine dawiya bername gotinê tweyê dawiye bele Bugün çizi hatta ya bername yapın. gotinê wê dawiye da ewa dê hebe wala saetek heye mamosta me saetekî bername me dewam diket ber baş ewa de nebû ema Bu ev yani bele dema ku tu jê hez kizû dervastı bi ji berî havî kêliya ku dem wisa hinekî girêdayî nêrîna mirovan ça bibîne dema ku xweş derbastı zû derbastı. bele mamosta gotinê wê dawiye em hildin û pişt gotinê wê dawiye jî carekî jî yek tu helbestan tu bixwazî em wê wisa bername xwe jî qewî bikin gotinê wê dawiye em hildin Gotina minî herî dawî dîsta ew ê li ser wekî her demê ew ê li ser xwedî derketandina ziman wêje û çanda Kurdî be ji bo ku mirov ji xwezaya xwe dûr neke ji bo ku mirov ji rastiya xwe û ji nasnameya xwe dûr nekeve ev tiştana divê esasên me bin yani ew esasên me yên serekevin ji ber wî havî dîsa ez dibêjim xwedî derketandina ji bo zimanê Kurdî wêjeya Kurdî çanda Kurdî û hunera Kurdî divê her tim di binhişiya her Kurdekî de bi cih bigire çimkî ew yani eynika te ye eynika civakekê ye zimanê civakekê eynika civakekê ye ji ber wî havî ez hêvî dikim di sala nûh de hemû Kurd di qada xwedî derketandina zimanê Kurdî û yekîtiya netewîya Kurd de bên gel hev û bigêjin azadiya xwe. Belê em jî spas dikim mamosta ji bona tevlebûna we ji bona 2001 da 2022 carek dîn bernameya yekemîn ev ji ber vê yekemîn bername 2022 da yekemîn me were bername çêkir carek dîn belku 10 roj ji bo rêvetin carên bên ser sala hemû kesê pîroz dikin û em jî hêvî dikin sala 2022 bibe salekî aştiyê û azadiyê û wek hevî ye carek tê hem xebatê were ji em we pîroz dikin wekî kesatî wekî sazî û serketinê ji were dixwazin û wê heta vê saetê guhdarê meşkîn em wan jî gelek spas dikin mamosta Nurcan jî em hêvî dikin bernamek tê cihê mayî ew jî tevlî bibe carek tê em cihê spas dikin çiqas aliyê teknîkê de pirsgirêk ji jiya bi tevlî nebibû em carî spas dikin mamosta Nurcan re jî mamosta helbestê xwe ve û em ê bernameyan jî biqetînin şev baş. Edemez de em bi helbestê biqedin. Belê. Ez jî spas dikim mala we jî ava bû. Spas mamosta. Derba gîzokê her li çengek xemsariya di hundurê min de hatiye weredandin di hulkumim bê hişê xwe li pelikê windayê yê erbaneya ji qencî û xerabiyê re lê dixe digerim gunehên li ser milê çepê yên ji aliyê ferîşteyekê ve hatine nivîsandin bi pozê pêlava xwe ya min tê de kulîl çandiye dialiqînim bi a xastor
آل سر گورا بێکەسان روی خۆ پاقش دکم ئێدی نگارم ژگریە بدزیرە خەفتانێکی گولگولی لێ حەرام بکەم سیوان ئێدی ڕحێ من لەبەر دەربا گیزۆکێ لەبەر خۆ دەدا لەبەر گرێ قیژۆ bi talana hîre hîra hespên cengê min kefenê mirinê li gotinên xeydo kir ji xurçika bi deyn bîranînên bi lerza şerabê ketibûn vala kir ji şerma dudiliya evîndarên tî rizgar nebûm min xweda taldeya berateyên dijminên pîvokên biharê ji bo porên te şeh bikim hemû helbestên xeşîm rabûn rexsê nalîna pezê stewr min ji xwe re kir berbej dikeribîm lê venebû deriyên li dû xwe berdêlên giran veşartibûn lê dîsa jî min her bêriya bêhna kulîlkên dema qurux hiltê dikir Spas mamosta. Dem baş serkeftin mamosta. Carekti şev baş temaşan emeracı.